Ji kana kurdî çîrokek. Navê çîrokê Dexesî yan Evîn e ku di nava xwe de pirsekê dihewîne. Ev çîrok beleş nîne. Berdêla wê bersîvek e. Vê bersîvê ne ez lê belê çîrok ji we dixwaze. Hûn bidin malî ava. Çîrok wiha ye, Dotmîr. Ango keça mîr dil dide xortekî feqîr. Mîr bi vê yekê dihese xort digire davêje zîndanê. Piştî demekê leşkerê mîr xort dixin hundirê qefesekê ji bo darizandinê derdixine meydana bajêr. Pêşiya qefesê bi caxa hatiye girtin lê belê valayî hene. Lê hersê aliyê din bi temamî girtî ne. Li her du rexê qefesê du derî hene. Pişt deriyekî şêrekî birçî, li pişt yê din keçikeke heye ku bi bedewiya xwe gelekî li ser qîza mîr re ye. Biryarê mîr ev e. Wê qedera wî xortî bide destê wî û jê re bêje, Tu kîjan derî vedikî derdikevî tu bi dilê xwe yî. Xort eger aliyê deriyê şêr re derê yê bibe xuriyê şêr, lê aliyê derê keçikê re derê yê bi wê keçikê re bizewice. Hayê lawik jê nîne bê ka pişt wan deriya çi heye. Debira lawik li wir benda qedera xwe ve, mîr û malbata wî tênê ber qefesê re derbas dibin diçin û li ciyê xwe rûdinê. Dema li wir re derbas dibin qîza mîr bi çavan eşareta dêrî dide lawik. Pirs ev e, gelo keçikê kîjan derî nîşanî dilketiyê xwe daye?